ezmanan Cibrîl ji melaîkê Xwedê Tealan dua dike û Muhammed sallallahu aleyhî weselem dibê amîn. Sehabî dibêjin, Me dî Pêxemberê me aleyhî selatû sewabê qiyamil leyl, ecr û siwabê nimê şevê gişkî jê re yazmiş dike. Ke eno bînê gote şev gişkî nimê kir. Elhemdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbihî ecmeîn. Gelê misilmanan em meha qedr û qîmetan e. Meha ku Xwedê Teala di Quranê Ezîm de ser me re dibê dibê eyyamen me'dûdat. Rûne têne jimartin ku hatine jimartin jî wê biqedine gelê misilmanan. Va dinya em kêkî deşêkin her. Û gunê me gîşkan hene em tê de tobe bikin va mehê bi qedr û qîmet. Em eroka herne huzurî Rebbî xwe bira em boş nerin gelê misilmanan. Va mehê ku qedr û qîmet tê de ku gunê îsên af newke kîça gunê me af bibe. Va mehê ku şeytan gî Xwedê Teala şeytan gî girtine. Em û nefsê xwe tenê bi hev re mane. Em bi nefsê xwe kanebin gelê misilmanan. Em umdî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut nekin gelê misilmanan. Çi qas gunê îsêne pir bûn. Çi qas tu dûrê Rebbî xwe ketî, tobe bike di vê mehê qedr û qîmeta Xwedê Teala tobê te qebûl dike. Gelê misilmanan Cibrîl ji melaîkê Xwedê Teala dua dike û Muhammed sallallahu aleyhî weselem dibê amîn. Sehabî dibêjin, Me dî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam radibe ser minberê ye. Gava yekê rabû got amîn, a didiyan rabû got amîn, a sisiyan got amîn. Du got xutbe qedand. Sehabiyan got ya Resûlallah sallallahu eleyhî weselem. Me bihîst got tu dibî amîn, te çi digot amîn? Got Cibrîl got. Rexîme enfo, ey bêje amîn ya Muhammed eleyhî selatû weselam. Pozî wî di erdê re bixweşê. Ew însanê ku rojî mehê rojê hat û gunê xwe tê de af nebû. Rojî mehê rojê qediya, ji meha rojê derket û gunê xwe af nebûn, va însanayî xesirê gelê misilmanan. Va însana dê pozî xwe bi erdê re bixweşê. Faîde jê nedî, menfeet jê nedî, bi mehê qedr û qîmet û bi hurmetê vê mehê pir, mehê ku li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet tê da gunegî af dibin, ê gunê te got niha af nebû kê kî çawa af bibe. Tu niha Rebbê xwe venegerê kê kî çawa Rebbê xwe vegerî gelê misilmanan. Guheger jî însan zanibê rehmê Xwedê Teala ne çiqas e pir e û mdiyê xwe tew ji rehmê Xwedê Teala qut nake. Gunê te ji erdê de heta ezmê mû rehmê Xwedê Teala ji gibîtir e gelê misilman. Di vê mehê de em tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Deftereke ne em mabênê xwe û Xwedê Teala de vekin, gunê xwe biterkînin, Rebbî xwe nas bikin, di vê mehê qedr û qîmeta gelê misilmanan bira emelê me pê re çêbibe gelê misilmanan. Di vê mehê qedr û qîmeta Xwedê Teala ne kerametane ummeta Muhammed sallallahu aleyh we sellem. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê kî bi îmêm re were terawîhan bike, Heta ku îmam nimêt qedînê, Xwedê Teala ecrî sewabê qiyamil leyl, ecr û siwabê nimê şevê gişkî jê re yazmiş dike. Ke eno bînê ku te şev gişkî nimê kiriye. Ew însanî were nimê, yasyan, terewîhan pê re bike îmêm heta di qedînê, nimê ecrî nimê şevê gişkî te bir gelê misilmanan. Meha bi qedr û qîmet e. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Es-siyam wel-Qur'an yeşfe'an, Rûcî û Qur'anê şefaetê ji te re dike. Her du jî di vê mehê de ne gelê misilman. Di keramet in. Î rûcî girt, xwe tî kir, xwe birçî kir, ku rê qiyametê rûcî dibê ya Rebbî, sebî xatirî te xwe tî û birçî kir ya Rebbî. Bi nefsa xwe kanibû ya Rebbî. Xwarin el ber bû. Her şehwet el ber bû. Gî terikan sebî xatirî te ya Rebbî tu gunê wî af bikî arî cehennemê nêzikê nekî. Şefaetê ji te bikî. Quran dibê ya Rebbî xewê şevan xwe hêrimand. Qurana te dixwend, kelamê te dixwendin ya Rebbî gunê wî af ke gunê te af dike gelê misilmanan. Va meha bi qedr û qîmet e, em tê de tobe bikin, nimê cimaet me terkînin, terawîhê xwe neterkînin, tê de xêran bikin, sedeqan bikin, zikir bikin, Quranê bixwînin. Pê Xwedê Tealan gunê me af ke gelê misilman. Pê Xwedê Tealan gunê me af ke gelê misilman.